Belê temaşevanên hêja vê heftê ji me re hişte tûrikê xwe me berê xwe dan navçeya Mêrdînê Midyatê. Me tiştanokê xwe, zûgotinokê xwe û pirsên xwe yî taybet ji bona wan amade kirî. Ka werin em bi hevdûr û bernama xwe bişopînin. Qewet be. Ser çav nêşe. Belê pirsa min tê. Kîjan navçeya Mêrdînê bi zeytûnê xwe navdar e? A. Şemrex B. Dêrik C. Kerboran D. Midyat Kîjan navçeya Mêrdînê yani em bêjin işte Şemrex e, Dêrikê ye, Midyatê ye bi zeytûnê xwe navdar e. Kîjan e? Ne Dêrik a. Belê her bijî ji te re. Û tiştanoka min tê. Çavzero, simbêlbelo, li ser dîwarê hembero. Veya çi ye gelo? Wallah nizanim. Qet te nebîstim? Na wallah nebîstim heta na. Nebîstim. Tamam. Zigotinokek min tê. Gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Tu karî veya sê cara bêjî? Ka dîsa bêja. Gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Gir keşkûr? Erê. Ya dî çi bû dîsa? Gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Gir keşkûr, xweş keşkûr? Şaş dikim ya, na wallah nizanim. Gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Bes dibêjim nizanim, ser na wallah nikarim. Tamam. Merheba. Merheba ser çava bixêr. Çawa ye? Canê we sax be, hûn baş bin? Sax be, spas dikim. Bira hûn jî baş bin. Pirsa min tê, kîjan dar di xaniyan de wek kêran tê bikar anîn? Kîjan dar di xaniyan de wek kêran tê bikaranîn? A. Dara mazî B. Spîndar C. Dêdar D. Berû Kîjan e? Wala nizanim. Nizane. Na. Belê. Û tiştanoka min heye. Çavzero simbêlbelo li ser dîwarê hembero. Çi ye gelo? Ez wê jî nizanim. Nizanî. Gotim goz nizanim na. Tamam spas. Ser çava û. Tu çawa yî? Ez baş im, tu çawa nî? Ez jî baş im, spas dikim. Tu çawa yî? Baş im, spas dikim. Baş e, spasiya we dixwazim, başiya we dixwazim. Pirsa min tê. Kîjan kulîlkek biharê ye? A. Pîvok B. Biyok C. Gulok D. Xweşkok Ez bi guloka. Guloka. El ba ma ya bi gulokê biyok gulok gulok gulok. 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 Tamam bravo lobe. Gulokê biharê li ba me wilo bêjin. Na gîlok ne gulok. Dibêje gîlok, pîvok, biyok û xweşkok. Pîvok. Pîvokê biharê ew jî pîvok jî pîvok jî çêbê te dî wilo. Pîvok çêdibe. Belê biharê ya pîvok çêbê ya bi pîvok. Bira pîvok. Belê pîvok bê. Ama wisa binê wê tiştekê mere dixwe. Sîvanoka. Sîvanok dibêje sîvanokê. Na na pîvok tedî radikin serê wê gul çiçek e gul e binê wê jî tê xwarin. Bêjin şinêrek. Herêma me bêjin şinêrek. Ê tam bira şinêrek. Tiştanoka min tê çav zero simbêl belo li ser dîwarê hembero çi ye gelo? Dibêje simbêl a. Ser dîwarê hembero û herî dawî zû gotinokek min e gir keşkûr xweş gir keşkûr gir keşkûr xweş gir keşkûr. Hûn ê kî karibin bêjin? Wala bê çawa. Çi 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 kadî zerê. Gir keşkûr xweş gir keşkûr. Keşkûr na nizan bêje bêje. Gir keşkûr xweş gir keşkûr. Gir keşkûr xweş gir keşkûr. Erê. Merheba. Merhaba hûn bi xêr hatin ser çava hûn hatin. Ser çav neşe hûn çawan baş in? Elhemdulillah me gon baş bin şükür. Sabe gelekî spas. Pirsa min tê, kîjan berê navçeyek Mêrdînê bû? A. Bismil B. Midyat C. Qoser D. Hezex. Midyat. Berê. Berê navçeya Mêrdînê bû. A neka zaten Midyat navçeya wê ye. Berê kîjan tevcareke dibêje? Bismil, Midyat, Qoser, Hezex. Hezex bû. Belê saet xweş. Û tiştanokek min heye. Tiştanoka min ev e, çav zero, simbêl belo, li ser dîwarê hembero. Ev çi ye gelo? Ez nizanim. Ev heywanek e, ajan e. Herî dawî zû gotinokek min heye. Gir keşkûr, xweş gir keşkûr, gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Tu karî bêje? Gir keşkûr, xweş keşkûr. Gir keşkûr, xweş keşkûr. Gir keşkûr, xweş kirkûr. Pirsa min tê, ji şîrê kîjanî benîşt tê çêkirin? A. Beybûn B. Sosin C. Kelbeş D. Kereng. Na. Wallah ez li pirseke zor e ema dicim beybûn e. Ema ez dibêjim kereng wetî Saet xweş kereng e. Belê rast e. Û tiştanoka min tê. Çavzero, simbêlbelo li ser dîwarê hembero. Çi ye gelo? Gund e. Û zigotinokek min heye, gir keşkur xweş gir keşkur. Tu karî bêje? Wallah heval ez vê nizanim. Em jî pirse. Bipirse. Ka tu bêje? Bêje ba qey ne gune bêje. Kîjan navçeya Mêrdînê bi zeytûnê xwe navdar e? A. Şemrex B. Dêrik C. Kerboran D. Midyat Bi zeytûnê xwe tê naskirin. Kîjan navçeya Mêrdînê? Şemrex. Şemrex e lê Şemrex û yeka din nêzîkî hev. Kerboran e o zaman. Ne Kerboran? Dêrika o zaman. Belê. Saet xweş. Her bijî ji te re. Û tiştanokek min heye. Çavzero, simbêlbelo, li ser dîwarê hembero veya çi ye gelo? Ê pisîka ba çi ye nexwe? Ne, na ne pisîk. Herî dawî zû gotinokek min heye. Gir keşkur xweş gir keşkur, gir keşkur xweş gir keşkur. Tu karî veya sê cara bêje. Ka dîsa bêje. Gir keşkur xweş gir keşkur veya jî ji bona ziman pêşkeve. Keşkur xweş kir keşkur. Gir xweş kir xweş kir keşkur. Wilo. Apo merheba. Tu çawa yî? Baş im rehmet lê bavê te xwedî sir. Hûn çawa ne? Baş in? Baş in gelekî spas malî ava. Pirsa min tê kîjan dar di xaniyan de wek kêra tê bikaranîn? A. Dara mazî B. Spîndar C. Dêdar C. Berû. Spîn. Berû. Spîndar. Belê saet xweş. Û pirsek min tiştanoka min heye çav zero. Simbêlbelo li ser dîwarê hembero. Çi ye gelo veya? Belê û zû gotinokek min heye gir keşkur xweş gir keşkur gir keşkur xweş gir keşkur. Dikare veya bêje? Tam fehm nekir. Veya zû gotinok e. Gir keşkur xweş gir keşkur. Min fehm nekir wala. Min fehm nekir. Apo merheba. Merheba, tu xêr hatî. Spas, tu çawa yî? Baş im wala. Tu çawa yî? Ji camiyê derdikevî? A. Xwedê qebûl ke. Xwedê ji te razî be. Sax be, ji we jî razî be. Belê, tiştanok pirsa min tê. Kîjan kulîlkek biharê ye? A. Pîvok B. Gîlok C. Xweşkok. Xweşkok. Pîvok, biyok, gîlok, xweşkok. Xweşkok. Na canê te sax. Tamam spas. Merhaba. Merhaba. Hûn çawa ne? Baş im, hûn baş bin? Em jî baş in, spas dikin. Pirsa min tê, kîjan berê navçeyek Mêrdînê bû? A. Bismil B. Midyat C. Qoser D. Hezex Berê navçeya Mêrdînê bû. Kîjan berê navçeya Mêrdînê bû? Bismil, Midyat, Qoser, Hezex. Xwedê nizam wala. Bilgiya min li xanî ne wala. Qoser navçe ye ya Aneka ye ama berê. Berê Aneka, Midyat jî Aneka navçe ye. Lê Bismil dimîne û Hezex dimîne. Hezex. Belê, saet xweş. Berê navçeya Mêrdînê bû Hezex. Ne wisa? Tiştanoka min tê, çav zero, simbêl belo, li ser dîwarê hembero. Çi ye gelo? Wallahi nizanim ez bizanim. Viya Û zigotinokek min heye. Gir keşkur xweş gir keşkur gir keşkur xweş gir keşkur. Ya li xet bir eşk güzel wallah. Nikarî bêje. Na wallah. Merheba. Merheba. Tu çay baş e? Canê te sax bî, Xwedê ji we razî bî. Satir ya dê pirsa min tê. Kîjan navçeya Mêrdînê bi zeytûnê xwe navdar e? Navçeya Mêrdînê. Wallah anlamadım güzel ha. Kîjan bi zeytûnê xwe navdar e? Şemrex, Dêrik, Kerboran, erê, her bijî ji te re. Û tiştanoka min tê, çav zero, simbêl belo, li ser dîwarê hembero. Vêya çi ye? Walan. Tamam. Herî dawî zû got zû gotinokek min heye. Gir keşkur xweş gir keşkur. Gir keşkur xweş gir keşkur. Tu karî bêje. Tê wek min bêje. Valla nizanim. Gir Tamam spas. Pirsa min heye, kîjan dar di xaniyan de wek kêra tê bikaranîn? A. Dara mazî B. Spîndar C. Dêdar D. Berû. Berû. Nizanim. Ne berû ye. Spîndar heye, dara mazî heye û dêdar heye. Wallah nizanim. Nizanim. Tamam, spas Maliya ba. Apo merheba. Rewşa te çawa ye? Rewşa me zehf xweş e. Baş e, kêf? Kêfa me jî baş e. Baş e. Pirsa min tê. Kîjan dar di xaniyan de wek kêran tê bikaranîn? A. Dara mazî B. Spîndar C. Dêdar D. Berû. Fêm nekir. Cakî dî bêje. Dibe kîjan dar wek kêra Erê. di xaniyan de tê bikaranîn? Weke kêra. Erê. Spîndar, dêdar, berû, dara mazî. Dara mazî. Spîndar heye, dêdar heye, berû heye. Dêdar nizanim çi yekî dêdar nizam dêdar. Wêya derbas. Ew derbas bû. Erê dara mazî jî derbas. Bara berû bê. Na ne berû jî. Spîndar ma. Bara spîndar bê. Zaten ew sona. Bara spîndar. Bara spîndar bê. Tamam. Zaten cevaba xwe bi xwe re Her da. bir çîş te re vala. Erê. Erê. Û tiştanoka min heye. Bêje. Çav zero. Erê. Simbêl belo. Erê. Li ser dîwarê hembero. Ev çi ye? Çav zero spîn belo bi xwedê min zanî min. Ser dîwara ye. Erê. O zaman tişte. Psîka. Na. Psîk. Wek psîka ye. Nêzîk. Yanî ne Kurdî ne psîk e. Rovî. Psîk, qûz. Ana me di xanî malê de hewşe tu xwedî dike ha. Tu xwedî dikî. Herî dawî zû gotinokek min heye. Gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Gir keşkûr tê wek min bêje. Gir keşkûr, xweş kiç kerkûr. Na. Gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Erê her bijî sê cara. Erê. Ama hinkî ecelî bire tu xwe şaş bike. No no. Xwe şaş bû tehma wê nîna. Gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Gir keşkûr. Pir hêdî dibêje. Xweş keşkûr. Wexta ku ma hêdî negot em ê xelet kin bêm hêdiyê dê. Gerek tu xwe Dam xelet nekin. Ma çika ma yarışma ev e gerek hebikî hêdî hêdî dibêjî. Gotinek xizdîn tê gotin. Erê. Erê ma got. Merhaba ji te. Ahlen serçav xêr hatin. Spas tu çawa yî? Rehmet lê man baş bin serçav. Sağ be em jî baş in spas dikin. Pirsa min tê. Ji şîrê kîjanî benîş tê çêkirin? A. Beybûn B. Sosin C. Kelbeş D. Kereng. D. Keng. Kereng. Belê saet xweş te pê derxist û tiştanoka min heye. Çav zero, simbêl belo, li ser dîwarê hembero. Veya çi ye gelo? Wallah bêcar nizam wêne. Nizanî. Tamam. Zûgotinoka min tê gir keşkûr xweş gir keşkûr gir keşkûr xweş gir keşkûr. Tu karî veya bêje? Ker keşkûl, xweş keşkûl. Ger kuşkul, xweş kuşkul. Ker kuşkul, xweş kuşkul. Gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Ke dîsa dikare bêje. Gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Ger kuşkul, xweş kuşkul. Xer ger kuşkul, xweş kuşkul. Merheba. Merheba, ser çavan. Hûn çawa ne? Ser çavan. Baş in, elhamdülillah hemû baş bin. Em jî baş in, gelekî spas. Pirsa min tê. Kîjan kulîlkek biharê ye? A. Pîvok D. Biyok C. Gîlok D. Xweşkok. Pîvok. Her bijî saet xweş û tiştanokek min heye çav zero simbêl belo li ser dîwarê hembero. Ev çi ye gelo? Kebecan. Çav zero simbêl belo li ser dîwarê hembero. Xweda ez wê nizanim. Ser dîwara ye. Ser dîwara. Herî dawî zû gotinokek min heye. Gir keşkûr xweş gir keşkûr gir keşkûr xweş gir keşkûr. Gir keşkur, xweş gir keşkur. Gir keşkur, gir keşkur, xweş guj kerkur. Giş kerkur, xweş guj kerkur. Giş kerkur, xweş guj kerkur. Apo merheba. Merhaba. Tu çawa yî? Başim elhamdülillah. Wisa bin darê rûniştiye. Ha. Û hewa xweş e. Erê wallah hewa xweş e. Kêfa te li cî ye? Ha. Ê baş e Xwedê kêfa te hîn baştir bike. Baş xweş e ez bê rehmet bavê te. Canê te jî sax bê. Sax be gelekî spas. Xwedê nesîbekî paje jî bidê te. Yekî li gora te. Spas. Apo, kanî ez pirsa xwe dikim, pirseke min heye. Pirsa min ev e, Kîjan dar di xaniyan de wek kêra tê bikaranîn? A. Dara mazî B. Spîndar C. Dêdar D. Berû. Wek kêra tê bikaranîn dibe kîjan dar? Dar ya qalin çam. Çam tê tune. Dara mazî heye, spîndar heye. Çam qalintir a. Ew qalintir e. Tamam. Bira qewlo be. Û Tiştanokek min heye, çavzero, simbêlbelo li ser dîwarê hembero. Vêya çi ye gelo? Û zigotinokek min heye. Gir keşkûr, xweş gir keşkûr, gir keşkûr, xweş gir keşkûr. Dikare vêya bêje sê caran. Ew ser dilê xweş e. Însan dilê wa xweş bî xweş e. Merheba. Merhaba serçava. Çawa yî? Baş im sax bî Xwedê razî bî. Saxtir belê. Pirsa min tê ji şîrê kîjanî benîşt tê çêkirin? A. Beybûn B. Sosîn C. Kelbeş D. Kereng. Kelbeş. Kereng. Saet xweş kereng e. Û tiştanokek min heye. Çavzero, simbêlbelo li ser dîwarê hembero veya çi ye gelo? Te gote çi? Kunde. Na ne kunde lê tu nêzîk bû lê ev jî heywanek e. Lê mere mala de xwedî dike vêya. Çavzero, simbêlbelo li ser dîwarê hembero. Ne pisîk e. Ne kunde jî. Ne kevoke jî. Kulbeşk e. Siûr e. Sansar. Û herî dawî zigotinokek min heye. Gir keşkûr xweş gir keşkûr gir keşkûr xweş gir keşkûr. Ev çiqas dûr dirêj bû. Gir keşkûr xweş gir keşkûr. Ben navê bêjim. Tu kar bêje. Kar bêje caka. Gir keşkûr xweş gir keşkûr. Gir keşkûr xweş gir gir keşkûr. Gir keşkûr xweş gir keşkûr. Gir keşkûr keşkûr. Gir keşkûr xweş keşkûr. Gir keşkûr. Min tiştanoka min heye çav zero. Simbêlbelo li ser dîwarê hembero. Çi ye gelo veya? Xiroz dîk. Her bijî ji te re, pir baş e. Te berê dizanîbû? Na, na. Cara yekem? Ha, belê. Her bijî. Kerem kir. Spas dikim. Malê ava. Dîka. Dîka. Dîka, dîk. Dîka. Rast e dîk e. Belê kerem kin. Spas dikim. Spas xweş, zor spas. Dîka. Belê saet xweş. Malî ava, sax be. Xatirê we. Spas. Dîke. Erê, saet xweş. Spas qewet be. Ê pisîka ba çi ye nexwe? Ne, na ne pisîk e. Sibehê zû rad. Belê saet xweş. Her bijî ji te re. Kerem ke. Malî ava. Sax bê, spas dikim. Xwedê xweş. Sax be. Dîka çi ye? Spas dikin. Xelata me ji bo te. Malî ava. Diçe ser dîwara. Tavuktur. Na horoz e? Na çi? Horoz. Kurdî? Nizanim. Dîk? Dîk. Kerem ke mala te vaya spas. Çe ser erê saet xweş. Em kêfxweş bû me we nas kir. Malî ava. Azan dide dîka kay. Saet xweş. Erê kerem ke malî ava. Ew dîka. Erê her bijî ji te re. Kerem ke abo xelata me. Sax. Dîka. Erê dîke. Kerem ke. Spas. Mala me. Mala we ava. Serçava. Belê, vê heftê jî em li navçeya Mêrdînê li Midyatê bûn. Me tiştanokê xwe, zûgotinokê xwe û pirsên xwe jî taybet me pirsîn, me bersivê xwe stendin. Em hatin dawiya bernama xwe, bimînin xêr û xweşiyê di dem baş.